شاندهên navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê daxwaz ji Rûsya û Amerîka dike, danu standinên girêdayê çareserkirina krîza Sûriyê berdewam bikin. Roja duşemê 18 gulana 2020 şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê gêr dirson daxwaz ji Rûsya û Amerîka kir ku danu standinên girêdayê çareserkirina krîza Sûriyê bi destveanîna sûdeka bihtir ji hin hêmeniyan lê Sûriyê niha heye berdewam bikin. Di civîna Encumena Ewlehiya Navdewletî de roja duşemê Pederson got ku gelek derfetên guhartinê ber bi çareseriya siyasî ve lê Sûriyê ji destpêka şervet têk çûn. Hoşyarî da got ku piştî wan derfetan tundûtîjiyeka tênûkirin û hemî helwest jî tundtir dibin. Pederson amaje kiro got hevdemî hin hêmenî û aramiya heye û metirsiya hevbeş ji koronayê û rêxistina Daişê û berdewamiya azarên gelê Sûriyê. Dixwazim bi tundî tekez bikim pêwistiya nûkirina alîkariyên navdewletiya giştî û avakirina baweriyê di navbera aliyên navdewletiyên peywendîdar û gelê Sûriyê de derbarî bi destxistina pêşketinekî heye. Pederson serbar kir di baweriya me de danûstandinên Rûsî Emerîkî roleka wê ya sereke heye û daxwaz dikim di vê yekê de berdewam bibin. Li gorî ajansa RT belavkirî şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê daxuyanî ku tevlî xalan navbûrî di vê hewlên esîtana bi beşdariya Rûsya û Tirkiye û Îran yek bibin. Her wiha di vê hewlên grupa piçûkirî derbarî Sûriyê jî ku Amerîka, Fransa, Brîtanya, Almanya, Mesr û Urdun û Siûdiyê jî li xwe digire werin yekkirin. Li jêr nêrîna netewên yekgirtî.